Wezareta Karê Derve yê Amerîka jê re hatin. Bêguman ew ê dixwazin her tiştî tarî bikin, dixwazin her tiştî bikin. Îca yanî biqasa welatên Ewropî em pê re didin distînin û werqasa ê Wezaretê Karê Derve yê Amerîka jî bi me re dide distînê. Bêguman ku tiştê ew li cem me heba ne em pêşwazî nedikirin û bi me re jî bi nediştin. Bi vî hawî dixwazim bibêjin ji ber ewna bi xwe piştgirî didine terorîstan. Yanî ewna bi xwe îro DAIŞ li ser astê dinê gişkî hatiye nasîne ku çi rêxistineke xerab e. Yanî însanan şer jê dike wek mirîşkan û kes nikane hesab jî jê bipirsê. Îro pir aşkere bûye li astê navnetewî gişkî ku heta çi derece ewna piştgirî vê rêxistinê hovane dikin. Ji bo ku xwe veşêrin, ji bo ku ew ê xwe veşêrin, bêguman vê hinek tawanbarî ser hineke dîn de bibarînin. Belê niha bêguman yanî hatine pêşmergan ji bo me ew e ke yanî bi rastî mijara rehetê ye. Yanî em dixwazin pêşmerge û YPG li kêlekê hev bi ku li kê derê wek ku li Til Koçer bi hev re şer dikin, wek li Rebîan bi hev re şer dikin, li Şengalê bi li kêlekê hev bine li dijî DAIŞ'ê şer dikin. Kobanî jî wek wê ye yanî ku li wê derê jî li gel hev di bi hev re li hemberî DAIŞ'ê şer bikin, gelî Kurd biparêzin ji me re mijar em zî wî bextiyar in. Bêguman yanî îro heta niha Tirkiye astengiyan li pêşê derdixe yanî ji bo derbasbûnê pêşmergên heta niha ku dereng mayê sedemê xwe tevî ne ji me de ye ne ji pêşmergan de em texmîn dikin ew rê nadine. Îcar dîsa li vê derê jî divê xuyakirin ku çiqasa li dijî Kurdan dixebite. Yanî hetanî yekitî Kurdan naxwazin, naxwazin ku Kurd li hev digihên, piştgirî hev do bikin.